Li hemberî pênedana dermalên wan û giraniya kiriya veguhastinê, beşeka xwendkarên Zankoya Zaxo ku bi koster û refan hatinoçûnê dikin, dilgiraniya xwe nîşan didin û xwaziyarin kiriya veguhastina wan bihête kêmkirin û xuya jî dikin di meha yek û sê de bi temamî dewam nebûye lê kiriya veguhastinê zêde ji wan hatiye wergirtin. Ku heyva destpêkê werzeyekê. Teqrîben 10 roja 15 roja nane parê heyvekê kamilê ji wergirtî û heyva sê jî tenê sê roja heta pênc rojayê hatîn pitirş nîvê pareyê jê wergirtî teqrîben nêzîkî 40 50 hezarê jê wergirtî. Cem hezkîn pêdaçûnekê serokatiya zankoyê bi vê de dikit û vê arîşa qutabî helkir çunkî wî barê qeyranê darayî û barê aboriyê Kurdistanê harîkarî ne gel vê çend. Girtî heyva yek em 10 roja nehatîn heqê heyva kamile ji me wergirtî. Nûke ez min çi fermanber nînin di xaniyê min de, çi meaş nînin. Kirêkar e bavê min, bavê min heqê îştîraka min bidetin, xîşk û birayên min xwe dan ket, heqê çi bide çi nede. Muxasasatê taliba jî nehatîne ku xwe hindekî bidan ne ser şinê heqê muxasasatê bidin. Heyvê em ê 95,000 didayn. Belkî min pê çêbît êka dî pê çênebît. Şerm ket bihê beramberî we bêjin min pê çênabîtin. Di hember de jî şofêr jî xwaziyar in bi zûtirîn dem rêka Zaxo Duhokê bête çêkirin û dibêjin Bi kêmkirina buhayê nikarin jiyara xêzanên xwe dabîn bikin. Bes yê gozinde meselen dî sêra sara meken. Evî evî şarî bila bo me çêken, evê pozînê erzan ken da em jî bişên harîkariya telebe keyn. Bawer bike em tiştekî biçîk jî jê vekeyn êdî em ji derheqa mala xwe naderkevîn. Serokê Lijna Serperest jî xuya dike, li gorî dewama fermî kirê dihête wergirtin û di îsal de destkariya buhayê veguhastinê nakin, lê ji bo îsala dahatî hizir di kêmkirina kiriyê de kirine. Koster heyvane parê xwe werdigirit. Dewama resmî ka aya di vê mangê de meselen dewama resmî çend roj bûne. Ew nasehkînê ka çend roja hatine dewamê. Çunkî îştirak e sîstemê kosteran. Ev sala ji ber ku gelek ji dewamê nemaye. Em dişên bijîn heyveka kamil nemaye ji dewamê. Em neşên çi gorîna tê de bikîn haliyen. Heta sala bêt Xwedê kerîme me hizira lê kirî. Li Zankoya Zaxo 76 koster û heşt refe qutabiyan vediguhêzin û salane lijneyeka serpeştîkirinê dihête pêkanîn û rênmayên taybet dihêne derkirin. Û bi awayê tîr û pişk navên xwediyê kosteran dihêne ragihandin û îsal jî ji bo qutabiyên Duhokê 95 bo 105,000 dînar dihêne wergirtin û bo qutabiyên nava Zaxoyê jî 23 bo 28,000 dînar dihêne wergirtin. Ji ber pênedana dermaleyên qutabiyan û qeyranên darayîn ku Herêma Kurdistanê vegirtin, beşeke qutabiyan dana kirên veguhastina xwe. Bi bihayê ku hatiye destnîşankirin bi barekê giran didin zanîn. Farûq Omer, NRT, Zaxo.